Encama rêkeftina di navbera Enqera û Washingtonê de ku 5 rojan Enqera molet dabû hêzên Sûriya Demokrat heya ku Serêkaniyê vekişin, îro roja siyem e ji wê moletê 40 otombêl derbasî bajarê Serêkaniyê bûn, 20 ji wan ambulansên Heyva Sor a Kurd bûn, 20ê din jî otombêlê din bû. Bi ambulansên Heyva Sor a Kurd birîndar û şehîdên şer hatin derxistin. Her wiha bi otombêlê din jî hejmarek ji serbazan hatin derxistin. Hêdî hêdî bajarê Serêkaniyê radestî çekdarên opozisyonê hatin hat kirin. Li gorî rêkeftinekê di navbera Enqera û Washingtonê de bajarê Serêkaniyê ket bin kontrola artêşa Tirkiyê û kontrola çekdarên opozisyona Sûriyê. Ev xelkên gundê baş ku dikevin başûrê Serêkaniyê de hej ev riya ku bi Til Temir bi Serêkaniyê ve girê dide hejmarek ji xelkê ji malê xwe derdikevin. Hejmarek ji xelkê ji tirsa şer re gundên xwe yên ku dikevin başûrê Serêkaniyê de bi cih dihêlin. Li vir tevgerek heye, ev xala kontrolê ya asayîşa Rojavayê Kurdistanê ye. Heya 10 kîlometra jî di bin kontrola hêzên Sûriya Demokrat û asayîşa Rojavayê Kurdistanê de ye. Lê ji wir û pê ve ew navçe dibe navçeya çekdarên opozisyona Sûriyê. Niha xelk bi taybet Yanî tevger heye, hatin û çûn heye. Lê hejmarek ji xelkê em dibînin ku malê xwe bar dikin. Diyar e ku ji tirsa şer kel û pelên xwe malê xwe derdixînin. Îro çekdarên opozisyona Sûriyê malê Kurdan li Serêkaniyê ji wa stendin û li cihê wan rûniştin. Ev jî إذا سمحت عربي ولا كردي؟ عربي؟ أنتم من وين؟ من كيف؟ ليش طلعوا ليش طلعوا؟ Hûn çima derketin? Em derketin. Bêjin kî li wê derê maye? Em ditirsin, em ditirsin. Kî li hundir maye? Artêşa Azad. Li wir çi dikin? Xelkê dikujin. Neştexile biaxive. Ha, belê bi spas. Em herin ku? Em ê herin Til Temir. Em ê em ji tirsa lêdanê û kêşeyan pirsgirêkan. Spas we hûn bi selametî bigihên. Hûn ji kîja gundî ne? Em ji Ummilkêf in. Li başûrê Serêkaniyê ye. Serêkaniyê ye. Xelk ji wê deverê derdikevin ji tirsa. Otombêl otombêl tên xelk him bi matoran jî tên him bi otombêlan jî tên ew dever ew navçeyên başûrê Serêkaniyê îro di siyem roja moleta ku Tirkiye bo hêzên Sûriya Demokrat destnîşan kiribû di siyem wê rojê de bajarê Serêkaniyê ket bin kontrola çekdarên opozisyona Sûriyê de çekdarên opozisyona Sûriyê Kurd bi zorê ji malê wan derxistin û li malê Kurdan bi cî bûn. Hêzên Sûriya Demokrat jî beriya niha ragihandibû ku wan ew li ser rêketina agirbestê ew pê razî ne ji bo ku zêdetir xelk neyên kuştin, ji bo ku zêdetir welatî û xelkên sivîl neyên kuştin. Heya niha li gorî amarên Heyva Sor a Kurd 235 kesan Ji ber êrîşa Tirkiyê ku ji nehê mehê ve dest pê kiriye, 235 kesan jiyana xwe ji dest dane, 677 kes birîndar bûne, ev tenê welatiyên sivîl lê bi qasî wan serbaz jî hene. Ev tenê navê ku hatine tomarkirin lê hejmara rastî bi gelekî ji wiha zêdetir e. Heya niha jî nayê zanîn Çawaniya birêvebirina bajarê Serêkaniyê wê çawa be? Derketina welatiyan ji wî bajarî berdewam e. Xelkê kel û pelê xwe jî bi xwe re derxistine ew ji tirsa şer re reviyane. Em ê binerin nizanim eger biaxivin. Îza semahet entum min wên Kurdî Erebî? Hûn Kurd in Ereb in? Em Kurd û Ereb in, Kurd û Ereb in. Li wir çi hebû? Wala şer li dora me yî, hema kêleka me yî. Hûn ê herin ku niha? Em ê herin Hesekê wala. Wan bajara Daîş li ma kî dima? Cêşa Hur e? Li Cêşa Hur e Daîş li ma ne? Çi dibêjin ji bo wan? Em çi ji wan dibêjin, em ê çi ji wan re bêjin ma? Hûn ê çi bikin niha? Em ê çi bikin, em ê çilo bikin? Em ê tişkî nakin. Em bikam çi bikin? Tirkî Tirkî Daîş anî û hat ser serê me û li Kurda dixe û çawa bikin? Saet xweş. Çekdarên opozisyona Sûriyê malê Kurdan. Ji wan distînin li wir bi cî dibin. Yanî Serêkaniyê yek ji bajarên Rojavayê Kurdistanê ye. Bajarekî kurdî ye. Di encama êrîşa ser wî bajarî de 300,000 kes penaber bûne ku him kurd him erebnişînên deverê ne.